Îtîfaqiya Sayekî Spî ku niha ti qiriş bi tarîxa miletê Kurd e. Em dixwazin ew dewletê ku ev îtîfaqiya hat danîn careke dî alîkariya miletê Kurd bikin. Dewleteke Kurdî di her çar parçeyê Kurdistanê de çêbibê. Îro di minteqeyê de sînor têne danîn bi xwînê. Bi xwîna pêşmergê me yê qehreman ev sînora hatine danîn. Em hêvî dikin ku xwîna van pêşmergana çê bavê de. Ev pêşmergeha Kurdistaneke azad ji me re serbixwe. Dewleteke Kurdî çêbe ser destê Serok Mesûd Barzanî. Ev îtîfaqiya Sykes-Pîcot bi esasen yanî mintîqa Şerq el-Ewsat bi şekil am mustehdef bû û di nav de Kurdistan jî mustehdef bû. Yek ji ehdafê wê parçebûna Kurdistanê, parçebûna erdê Kurdistanê û bi talî parçebûna miletê Kurd. Û parçebûn jî yanî sebebek dibe sebebek esasî yanî paşdeman û duefa milet. Heta îro jî ji wê tarîxê heta îro jî miletê me darîba wê parçebûnê. Îtîfaqiya Sykes-Pîcot ku piştî 700 sal ser derbas bûyî em dizanin ne bes tenê parçebûna axa Kurdistanê bû, parçebûna di nav miletê Kurdistanê de jî hat kirin. Ji ber îro em dibînin gelkî zirar kir û ev 100 sal ser derbas bû em dibêjin belkî înşallah divê guhartinek di vê îtîfaqiyê de çêbê û îtîfaqiyekî nû were çêkirin Kurd jî nebê behir bin tê de. Îro sedsaliya îtîfaqiya Sykes-Pîcot. Vê îtîfaqiyê tesîrekî nexweş û gelkî xirab ser Kurdistanê kir. Çi miletê Kurd nahîk însan ke nahîk coxrafiya Kurdistanê. Coxrafiya Kurdistanê, miletê Kurdistanê hat qesimandin, ket neqeba çar dewletê minteqê de hat qesimandin. Û sê qewmiyatê reîsî, Ereb, Tirk, Furs. Ji bo qene bikarin tehekumê bi wed'ê Kurdî bikin. Ji ber ki yek qewmiyet tenê bi halê xwe nedikarî tehekumê wed'ê Kurdî bike. Kirin bin lepê her sê qewmiyetê reîsî de ji bo bikarin tehekumê wed'ê Kurdî bikin. Em wî wextî de em nehatin qebûl kirin ke dewlet bidine me ji ber ki dîtin em ne muehel in seqafeta Kurdî gor mesalehê we wî wextî ne muehel in hikûmeta û dewleta raberê Kurda bikin. Em tirsine îro tarîx nefsê wê dewra xwe bikerînê siyasetmedarê me ne muehel bin Eno car dî wa hiqûqa raberî wa bikin wê hem Mu'temerê Cenêv teqrîben ew asar tên xuya kirin. Îro sedsaliya Peymana Sykes-Pîcot a qirêj e ser minteqa me de û xasa taybet ser gelê Kurd û Kurdistanê ve hatiye dermezirandin. Em vê peymanê şermezar dikin û em hîvî ne Gelê Kurd û miletê Kurd û siyasetmedarê Kurd bercewendiyê Kurdistanê û yê dewletê dewletê uzma hemiya bîn bigihînine hevdu û ji bo çareserîkî ji mafê gelê Kurd re bibînin û em hêvî ne inu ev peymana qirêja re ji carik dî ser miletê Kurd dobare nebe.